لعالیەکی کەیف و خۆشیە لعالیەکی دن دەربەدەری و گری و شینە. پشتی دەردوورا دوو هەفتەیان ji destpêkirina operasyona rejîmê û Rûsya li ser herêmên Bakurê Sûriyê nexasim li Hemay û Idlibê hêzên Rûsya û rejîma Esed karîbûn derdora sî xalî ji gund û bajarok û bajaran têxin dibin destê xwe de û bi fermî rejîma Esed ew yek ragihand û got operasyon dê berdewam be. Desteya Tehrîr Şam ku bi eniya El-Nusra dihata naskirin diriya daxuyaniyekê re vekişana xwe ji wan herêman ragihand. û opozisyona Sûriyê bi tenê gilî û gazin ji netewniya girtî û welatên zêlhêz kir ku rêkeftina kêmkirina asta şer bin pê kiriye. Bêku çekdarên ku bajarên Efrîn û Bab û Cerablus û Ezazê kontrol dikin bi hawara wan ve biçin. Tevî ku gera asîtana sêzdehan di destpêka meha Tebaxê de hatibû darxistin û tekezî li ser herêmên kêmkirina asta şer hatibû kirin, lê ew yek bi berovajê li ser zeviyê hate wergerandin û operasyona leşkerî dest pê kir, di encamê de xalên ku opozisyona Sûriyê li derdora Hemayê diman ketin dibin destên rejîmê de û girîngtirîn şûn û cihê herî stratejîk wekû bajarê Xan Şêxûn û rêya navdewletî ya Şam û Helebê hate kontrol kirin. Bi tenê hejmona eniya Nusra û opozisyona Sûriyê li Idlib û derdora Helebê ma. Şerê operasyona dawiyê hişt ku bi hezaran malbat derbeder bibin. Piraniya wan siya daran ji wan re bûye penageh. Herwiha beşek berê xwe dane sînor û hin jî wekû berevaniya sivîl daye xuya kirin ji wan re ku hûn hatin vedan. Dema rejîma Esed destê xwe daniye ser Xan Şêxûn wekû her car dest bi dizî û desteserkirina kel û pelên sivîlan kir û çekdarên wan û yên Rûsyayê wêneyên xwe belav kirin. Хан Шейхун взят. Что будет дальше, увидим. Оставайтесь. Li bajarên din yên rejîmê jî gerên otomobêlan û berdana guleyan di kulanan de wekû şahiyên serkeftinê hatin larxistin. Li cem opozisyona Sûriyê jî helwesta narazîbûnê ji pêşhateyên dawiyê û serkeftina rejîma Esed hebû û li hin cihan xwepişandanên nerazîbûnê ji neguhdana Tirkiyê ji wê yekê re hatin li darxistin. Tirkiye di vê derbarê de bi tenê daxuyanî dan û li ser zarê serokê wê Erdogan bi hevşanê xwe yê Rûsî re diriya peywendiyeke telefûnî re got ku metirsiyek li ser ewlekariya netewî ya Tirkiyê çê dike. Laliyekî din çarenivîsa xala çavdiriyê ya Tirkiyê li bajarê Mûrikê ku ew bajar ketiye destê rejîma Esed de nediyar e. Ji birî kuştina bisadan di wî şerî de û derbederbûna bi hezaran malbat hîn jî operasyon berdewam e. û eger rejîm li ser çûna bûnava Idlibê reşt be, dê wê watayê ku pêla herî mezin li ser asta Sûriyê dê çê bibe. Ji ber ku zêdetir 4 milyon sivîl li Idlibê dijîn. Li gor amarên fermî ji netewên yekgirtî, ji wan 4 milyonan nîzîkî milyonekê zarokin. Şopîner û çavdêr dibêjin ku tiştê roda ye Rûsya siza da Tirkiyê. Ji ber ku di rêkeftina dawiyê de derbarê herêma Aram ya ku biryare li beşekî Rojavayê Kurdistanê were damezrandin nerazî bû û tu rola Rûsyê di wê rêkeftinê de tune ye. Lê herî metirsîdar ew e ku bi hevguhertinek ji destberdana Tirkiyê ji Idlibê ji bo rejîma Esed li hember desteserkirina hin herêmên Kurdî bi rêkeftin bi Amerîka re hebe û sînaryoya guhartina demografiya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê li herêmên ku êdî bi rojhalata ferê tê naskirin hebe û erebên penaber li wan deran bicî bibin û rola Kurdan lawaz bibe û li ser xak û zeviyên xwe bibin kêm netew. Lê bersiva rastexîne dê di roj û mehên bê de werin dayîn.